Dahatê petrolê, budceyê Kurdistanê, mûçe, ev çendîn destewajanek û rojane piraniya welatiyan yan behez jê dikin yan jî berguhê wan dikeve. Ku di neha da li Herêma Kurdistanê rewşek dirûst bûye ku agahiyên rast û nerast têkelbûne. Welatiyekî Asayî Rojane Hind agehiyan dibîste ku nemazane kî ji wan rast e û kî ji wan nerast. Hezbên desaladar jî li Herêma Kurdistanê li pişt gotinên parlamenter û agihên cuda cudayên siyasî û hindik caran jî ji pal mozayedeyên siyasî de rabûne bi vekirina komeka zora dezgehên ragihandinê ku xwe ji kanalên televizyonî û malpar û peycên torên civakî û dezgehên dinên mîdyayî dibînin ku karê van dezgehan jî dîsan havêtina zortirîn agehên rast û nerast e ji bo nav bazarê Kurdistanê heya ku berguhê welatên Herêma Kurdistanê bikeve. Pê diçe kesek bipirse arman jê çi ye? Bersiva wê gelek hasan e. Havêtin û beremanîna zortirîn agehê û nûçeyên nerast heya ku welatên Kurdistanê ji bo wan cuda nebe çi rast e û çi jî nerast û bawer bi kê biîne ku ev jî wiha dike ku her hezbeka siyasî û kesatiyekê siyasî bixwaze her karekê neyasayî bike wê welatî nemakarin bizanibin ku gelo ev rast e yan jî na. Li vir dayên artî û bireya vê raportê ve dixwaze ji bo hawelatên Herêma Kurdistanê zelal bike û bi zimanekê gelek sade û her wesa bi bikaranîna hindek ji data û agehiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê bixwe nek data û agehiyên din. We ên artî dixwaze wek karekê rojnamevanî û lêkolîneka rojnamevanî ji bo hemû zelalkirina bike ku erê dehatê Herêma Kurdistanê çend e. Erê rast e ku beşa mûçeyê welatiyan dike yan jî ne. Pêşwiyekê ku ên artî van agehiyan bixeber çap ku bixwe agehên fermiyên hikûmetê ne. Wê bi pêtivî dizanîn ku hemû aliyek û hemû welatiyekî zelal bibe ku arman ji vê raportê tenê yek tişt e. Ew jî şefafiyet û xistine berçava agehiyên durust û rast di nava hezaran agehiyên nerastên rojane da. Bi armanca wê yekê ev kenala bikaribe bi erkekê asayê rojnamevaniyê xwe rabibe ku ev jî derxistina rastî û zelalkirina wên cihên tarîk e ku pê diçe ev karê ên artî jî bi bestedemê derxistina rastî û baştirkirina jiyara welatên Herêma Kurdistanê ji zaxo ve heya xaneqîn. Îdî welatî bixwe azad e û bixwe biryarê dide ku gelo ev agehiyên mifaheye ji bo welatiyan yan jî ne. Pirsyara yekem. Gelo mehane dehatê Herêma Kurdistanê çend e? Dehatê Kurdistanê bixwe ji du jêderên serekî dibîne. Dehatê jêderên süruştî, petrol û gaz. Dehatê navxwe gûmerek baç, rûsumat, xerame. Dehatê yekem ku jêderên xwezayî ne li sêrayan ve dest bi Herêmê dikevin. Firotina petrola Herêmê biraya boriya petrolê ve ji bo bendera Ceyhana Tirkî ku meha septembera derbasbî Wezareta Samanên Xwezayî bixwe ragihandbû nêzîkî 600,000 bermîlan firoştine ku hîna jî nemazanin gelo ev dataya rast e. Çend hatiye firotin, bi kê hatiye firotin, bi çendî hatiye firotin. Lê eger girîman ev dataya Samanên Xwezayî bixwe rast be wê dehatê vê petrolê nêzîkî 610 milyon dolaran dibe. Ku mehane Wezareta Samanên Xwezayî ragihandiye firotina petrola mehane bihayê 611 milyon dolaran bûye. Firotina petrol û gazê bi sedemê tankeran ve biraya Îran û Tirkiye ve. Ev jî biraya çavderîkirina her çar derazînkên Başmaq, Perwêzxan, Hacî Omeran û Birahîm Xelîl ve. Ên artî zaniye ku rojane bi tevaya wê 840 tanker ji bo Îranê û Tirkiye tên şandin ku dike nêzîkî 230,000 bermîlan di rojekê de ku dehatê vê jî dike nêzîkî 248 milyon dolaran di mehekê de. Firotina petrolê bi parzîngehên navxwe ku rojane li gorî wan girovnameyên destên artî ketin nêzîkî 80,000 bermîlan bi tinê didin bi parzîngaheke li ku baziyan bi bihayê cîhaniyê Brent naqis 4 ji bo 10 dolaran ku dehatê vê jî dike nêzîkî 100 milyon dolaran. Kewete koma dehatê her sê jêderên Samanên Xwezayî dike 958 milyon dolar. Li gorî vê hejmarê jî Wezareta Samanên Xwezayî belav dike û ên artî jî bi dûvçûn ji bo kirî. Herçend hindek jêderên biyaniya amaje bi hebûna dehatên bêtir didin. Herçî taybet e bi jêderê duem ku dehatê navxwe ye. Ew jî beriya zêdekirina bacû bizavên hikûmetê ji bo zêdekirina dehatê navxwe û zêdebarî wê yekê berdam ji yeketî partî tên tohmetbarkirin ku beşek ji dehatê navxwe vedişêrin û teslîmî hikûmetê nakin. Ewa ku îna jî mehane dehatê navxwe bêtir bûye ji 105 milyon dolaran. Kewata niha koma dehatê Herêmê li gorî beşek ji datayên hikûmeta Herêmê digehe bêtir ji milyar û 100 milyon dolaran û li gorî bidûvçûnên ên artî dataya durist li vê rêje jî bêtir e eger girîman datayên hikûmet û Samanên Xwezayî rast bin û dehatê Herêmê nêzîkî 1 milyar û 100 milyon dolaran be wê mûçeyê fermanberan çend pêtiviye û caran çin ji Bexda ji bo me dihat.
ساڵا 2012 و ساڵا بەژاندنە ئابووری بوو لە هەرێما کوردستانê و فەرمانبەران تەمامە موچەیە خۆ وەردەگرت و هەروەسا سلفەیە زەواج و سلفەیە خەونوبەرە و بەرنامەیە تواناسازی و چەندین جۆرێندن هەفکارێن حکوومەتێ هەبوون ji bo welatiyan. Wê budceyê herêmê di mehekê ku li Bexda ji bo dihat $1 milyar bû. Lê di nihada li sala 2016 de dahate herêmê mihane milyara ku $100 milyon e. Wata $100 milyon li sala 2012 yê wî budceyê bêtir e ku Bexda dişand ji bo herêmê. Gerçi fermanber nek mûçeyê temam wernagirin, belkû nîva mûçeyê jî di demê xwe da wernagirin. Pirsyara duam. Gelo eger budceyê herêmê niha mihane $1 milyar $100 milyon be, wê mûçeyê fermanberan çend pêtiviye. Mûçeyê fermanberan caran û berê sîstemê helgirtinê mihane $650 milyon pêtivî bûn û di nihada kêmtir ji $400 milyon pêtiviye di mehekê de. Wata hikûmeta herêmê nek dikare nîva mûçeyê bide di demê xwe da, belkû dikare hemû mehekê di demê xwe da mûçeyê temama caran yên fermanberan bidet. Bêyî wekê tuk gujmekê pareyê lê qut bike ba armanca helgirtinê we nek mûçe, belkû mihane bêtir ji $500 milyon lê dimîne ku beşa pareyê belên deran û herwesa vejandina temama projeyên Herêma Kurdistanê diket. Ji ber vê yekê di dawiyê de pê diçe hindek hawelatî bipirsin, baş e eger dihatê herêmê hin zor e, çima hikûmet mûçeyê nadet û ev pare ji bo ku derê diçêt, ku bersiva vê pirsyarê jî li cemên artî nîne. Lê welatî bigiştî bi vê rewşaniha razîn û bigire renge hindek hebin, tenanet pê jî xweş be ku ên artî raporteke li vî awayî dike û agihên li vî awayî eşkera diket. Wek awa ên artî ev raporte li pêxemeta xwe û karmend û xwediyê kenalî da bike.